Nizar Smail ciwanekî Kurd ê Sûrya ye. Lê bajarê Dêrikê jî dayîk bûye. Lê jiyana xwel Şamê derbas kiriye. Ew xwedî aferêja duwarê Şanoyê de. Nizar di sala 1998 de dest bi yekemîn karê xwe Şanoyê kir. Bi coşekî mezin û hezkirinekî xurt lê nizanîbû çi ser êş pêşiya wî ne. Dema em bêjin Şano vê em bêjin vê ti nexweşî mile dibêje. Daxwaziya millet bêje. Wextê ez îro nikarim wê nexweşiyê bêjim. Ez nebêjim çêtir e. Vêca ji ber wê yekê min jî hêdî nema karî karê xwe gor ramanê xwe bêjim. Gor daxwazî xwe bêjim, gor tişta min dixwast ez bêjim. Ji ber wê yekê jî dawiyê ez dikarim bêjim ne Şano tune. Ser mistewa helbesta, ser mistewa fen, ser mistewa televizyon, sinema, hemî girêdayî bûm û ew sîstema heya be'ez ya faşî hemî tişkir bûm bi destê xwedanê. Piştî zindankirina westangiyên ewlehî kulpêşiya wî derketin ji aliyê rejîmê ve, Nîzar wekî gelek xortan biryara wî ew bû ku berê xwe bidê welatekî rêzgirtinê didê azadiya pînûs û ramanan. Û ji ber vê yekê berê xwe da Swîsrayê. Bi hêviye ku cihbûna wî li vî welatî, xewnên wî ku hatin birîn li Sûriyayê bi cihbîne bi azadî. Ewropa derketina ji Sûriyê jî ji bo hêvîk ye. Ew hêvî jî min dixwast ez tişta me li Sûriyê min dest pê kir ew jî şanwa çêkim. Li Sûriyê gelek astangî ew hebûn pêşiya min min nikarî gor ez dixwazim ez bikim. Ez jî hatim li welatê Swêsra sekinîm. Û min jî dixwast ez tiştekî paqij grûpekî Şano û Şixwaranê li vê derê pêk bînim. Ji ber wê yekê min jî ez Şanokî bi zimanê Almanî min pêk anî û ez jî niha li ser wê Şanoyê dişixulim. Şano tê etîbarkirin rengek ji rengê azadiya her miletekî. Ji ber rûniyê dide ser jiyana millet û kêmanîn ku dikşînin bi çi rengî bê, komîdî bê, anjî trajîdî bê. Lê dema ev Şano girêdayî bê qeyd û zincîra bê, gelo wê navê Şanoyê lê bibe, yan tenê hinek laşên bêreh tevgerê dikin li ser tepê. Ji bo Orient News, Sîpan Dêrkî, Swêsra.